Beşa Kreatîv ya Tora Medyaya Rûdawê xelata navdewletî ya Steve ji bo Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqa wergirt. Ev xelat ji ber dahênan û nûjeniya ku di warê dîzayn û rebranding de hatiye kirin pê hatiye bexşîn. Beşa Kreatîva Rûdawê bi projeya rebranding û nasnameya dîjîtal ya Tora Medyaya Rûdawê 2025 û di kategoriya dahênan di rebranding de bala jûrê xelata Steve kişandiye û xelat ya zîvîn bi dest xist. Salane zêdetirî 12,000 beşdar li seranserê cîhanê beşdarî pêşbirka xelatên Steve dibin. Ev heftemîn xelata Steve e ku ji aliyê Tora Medyaya Rûdaw ve tê wergirtin. Piştî ku di sala 2023, 2024 û 2025 de bi giştî şeş xelatên Steve wergirtin. Niha navê Tora Medyaya Rûdawê di rêza hejmarek kompanyayên mezin yên navdewletî de ye ku di salên bihûrî de di programên cuda yên Stevê de hatine xelatkirin. Di nava wan de brandên cîhanî yên weke Netflix, Amazon, Google û Apple jî hene. Jûriyê xelatên Steve pesna projeya Tora Medyaya Rûdawê daye û dibêje wan karekî bêhempa kiriye di bes pênasekirina xwe de wekî beşdarekî hevçerx di cîhana medyayî de.